Evro em yê li şarê dil e. Mêvana me ev care xêzaneka dilşikestî ya bajêrê Duhokê ye. Mêvana pasa Nûjîn e. Bi çendîn suprayzan dezgê xêrxwaziyê Barzanî dê jiyana wan guherîtin. Ez dayika du yetîma me, navê min Fatma Zubeyr Salih e. Kirêdar im, bê meîşet im. Jiyan gelek ana xweş e. Bar ke keça min 10 sal e, kurê min 14 sal e, ji medresê hatiye derê. Ku da bi me nanê jiyanê peyda ketin. Çîte sîkê bi me şûr diket. Wezîyê me yê xirab e. Ez xuyan nisax im. Bavê wan ev du sal e wefat kirî bi koronayê. Barê me gelekê giran bû. Berî nû ke wezîyê me yê xweş bû bes piştî ketiye destê me wezîyê me gelek nexweş bû. Deyndar im. Nisax im. Xanî jî gelekê nexweş e. Bar ke rojê di baran me çi xweşî nîne. Çawa esmana de tê tosa hemamê de tête xwarê, xanî de tête xwarê. Pîviya xêrxwaza ve me. Bar kendek cara bi nesî heyf ez kiriyê nadem. Min nîne. Ema êkî tiştek da me baş e, neda me jî jiyan geleka nexweş e. Xanî bi xwedê heke tu bênî veka xanî bîne bar ke me melbex nîne. Ê du xurfe ne xurfet nexweş in, terftî ne, bê ser û ber in. Hemam her wisa. Ê hema ez zadî ji derve çê dikim. Zivistan e û sarma ye û havînî jî kî germ e, buharke xwe me melbex nîne. Wez'e gelekê nexweş e. Xanî min gelekê bê ser û ber e. Kurê min çi te sîkê bû me tof kut firoşîtin. Rojê 6000 a tîn te ve, 5000 a tîn te ve. Dihatiye rojane hema ev e tê te xanî min ve. Xanî jî gelekê nexweş e. Ev e du xaniya ez çûm pê çina bîr kiriye bide. Dibêjin em ev derkeve. Bîna 10 sal e, Hekîm jî 14 sal e bû meşhûr ket kiça min tişte medreseyê ew jî ya nisax e. Bawer ke her roj ez al doktor e. Meîşetê min yê nexweş e ma nem gote te û nisaxiya min ya serekî ye. Yanî heke vê gavê ev çim li Tirka emeliyata min li vêrî nîne. Emeliyata min li bes Tirkiya heye. Min pê çênabîtin û ez çim xwe emelî kem. Du defter, sê defter emeliyata min. Min pê çênabîtin. Şiyanê min de nîne. Kes nîne ji harîkariya min biketin ku ez ji vê nexweşiyê derbas bim. Hema ev zanim carekê ez ya mirtah im ya nik eyalê xwe. Bar kes here li dixtora, xêrxwaz bim îlaca dikirin. Min şiyan de nîne nûke ev carekê biçim dubare kem ev biçime Tirkî sehke me êşa xwe. Vêrî nîne îlaca min îla li Tirka hebîtin. Wezîyê min gelekî xirab e. Nisaxiya min, xaniyê me, zarokê min. Ma ne mixabin kurê min. Ji medresê hatiye derê. Eyalim her bijî dadê xwezîka ji vî xanî ve çi bayne. Xanî me gelekê nexweş e dadê. Gelek cara tişta taleb dikin. Şiyan danîne ez bo zarokê xwe wan tişta dabîn kem. Ew ê talab dikin ji min. Hindên wez'ê me yê xerab e. Kurê min gelek cara bê dadê xwe zî medrese nêla ba. Belê ji feqîriya xwe medrese kurê min hêla. Heke bi me neçîte şûlî bar ke me nanê jiyanê nîne. Berê bi xwe tê. Ma halê min ev e, hînê dibînin û halê min ê nexweş e, xaniyê min ê nexweş e, xaniyekî bê ser û ber e, ne me şev e, ne me roj e. Ev e jî bi xêra xwe cîranê tatîn, hewara me hatîn bû min ev ê çi kirî av. Çav esmana de te xwarê. Termê me de te xwarê neşim zarekî çikem bu eyalê xwe. Yanî wezî min gelekî xirab e. Baş e selametî kerem ke. Me tu îz'aj jî kirî ha. Ji te razî bî îz'aj nîne. Pê xweşhal im. Gelek memnûn spas. Gelek sax bî. Me berî nike guhdariya ya çîroka hewa kir rastî. Min evê gelek tiştê dubare ez yani bijîm pirsyarê ji te bikeme ve. Bes ez jiyana we dest pê bikim giştî. Bobê biçîka nemaye? Belê. Ji kengî were? Ev du sal e. Du sal e. Belê. Îşa koronayê. Koronayê emrê xwe Belê erê wala. Çi bi heştê inşallah. Emî bi sermana xwe tişta razî be. Çi şûl dikir babê we? Xwedê feraş bû. Li kî ve? Li gundî medresê. Belê. Wekî dibêjin hema ew dest û pê hewe bû. Belê erê wala hema ew bû. Û ba piştî ew nemayîn kî şûl diketin? Xwedê hema kurekê min şûl dikirin. Kurek û kuçekê heye. Emir dirêj bin belê. Tişta razî bî. Nav to çi bûn? Hekîm û Vîna. Hekîm û Vîna. Belê. Hekîm medrese hêla û bû me çî şûl dike ji ber nanê jiyanê. Ji kengî were hêla? Xwedê hema ve medrese dest pê kirî Hekîm neçû medresê. Ev sal e? Belê ev sal e. Ha safa çendê ye? Safa pêncê. Pêncê seretayî yan jî? Îdoyê. Ez. Belê. Û ji ber şûlî mane? Ekîd erê wala. Çi şûl diketin? Xwedî çi desî ke tofka difiroşîtin. Erê xwedê. Tu bû hazir dikeyî adbet firoşît yan çawa? Na wala. Ew xwe bi xwe çê dike tirsîkê û difiroşîtin. Hema sîkê dikirî tu hazir dike tu difiroşîtin. Belê û difiroşîtin. Yanî her çawa bîtin rojê pariyekê nanî bi hewa tîn Şikir bi Xwedê. Elhamdulillah. Erê wala. Babo me nanê jiyanê rojane tîn te ve maaşê me gelekê kêm e. Jiyan gelek wa nexweş e. Çûne çend xaniya ve sexmeretîk bêkiriyê neşin kiriya xwe teyne derê xistîn. Himke xaniyekî ve gelekê bê ser û ber e. Xudanê xwe nîn derê xistin? Xudanê xwe nîn derê xistin. Malê me kirî nebû deynê. Em derxem du sê xaniyek wê çûn. Yani xwe xaniyên kes tê ve jî gelekê nexweş e. Bê melbex e. Yani jiyan gelek nexweş e. Erê Xasten di vê sermayê jî de Belê bêguman. Babetê avê û av ta di nav Erê wala av e, erê bi xwedê xwe em neşin cilka bişûm ew roja baran neşin cilka bişûm neşin serê eyalê xwe bişûm. Çiku Bu ava germ nîne? Me tankê. Ava tankê ya germ nîne? Ne ne hema ew. Gîzer hewe nîne? Me nîne. Jiyan gelek a nexweş e û ez xwe jiyan disaxim eger nûke ez ya baş bim ez da şûl kem bo eyalê xwe. Da tu şûl kê? Xwedê hema çi şûlê heba da kem. Min cihekî şûl kir ji ber nexweşiya xwe gote min em neşin berdewamiyê biteyne te tu bihêse şûlî. Min careka dî şûl hêla ji ber nisaxiya xwe. Min raportê tewê pizîşkiyê bireka biraderayê dîtîn pêwîstî bi çi ye nikin? Xwedî dibîjne min îla te emelî keyn û li vêrî jî emeliyata min nîne îla li tirka hebîtin. Û ji bilî niştergêrî yan ku emeliyatê çi dî? Xwedê ma zikî îlaca ve û xêrxwaza ve bû min dikirin. Ez hebka dixwim nike haliyen. Baştir dibî gel wê? Xwedê elhemdulîllah heme yekî misekinekê ye. Êşan kêmtir e şikir ji bi Xwedê. Îlacê min nîne îla li tirka hebî. Tirka jî min pê çênabî tu. Ew û bavê wan a mirê. Ev her du zaroke destê min da. Bê maaş jiyan gelek a nexweş e. Anku eger bijîn îlaca te bête kirin tu dê şey hêç nebe we bikey ku kurê te bi zivrî te ve ser xwendinê û ew barê giran piçekê bite ser ser milê te. Ekîd ere wala bira paçawa saxlemî geleke bû mirovî. Eve çend sal e di vê nexweşiyê de dijîm. Çend sal e? Barke mal emrê hekîmî. Hekîm rabû piya û nerabû piya. Xwedê Teala ev êşe de em heta nûke. Me çi doktor neyêlayne çi erda li vêrê jî çareserî nîne îla li Tirka bî. Tirka jî bi defter deftera gel me dibêjin rîbîka min bê tixrekê rakin. Rêka dî biçînin bo min. Me jî çiyan da nîne. Hema yala em şêm eyalê xwe xudan dikin. Baş e ez carê ez vê bidem ev te û piştî gît ber re baxivîn ji kerem ke. Belê. Bila destê te de bêt. Çareseriya te anku bijîn emeliyata te êkiş emeliyatê piçekê yet xeter e mane. Belê e. Yanî encamdana wê ji niştergeriyê çêdibîtin rîskek bîtin li ser jiyana te bi xwe jî. Bes li gel hindê heta ku em digehîne bêjîn encamekê dirist ka dê xeteriya wê an ku rîska wê dê çend kêmtir bîtin ew ê kartonê veke. Ew têçûyê çareseriya te heta ku em piştrast bîniş emeliyata te ka dê emeliyata te çend dê ya serkeftî bîtin em wî wextî dê xizmeta te kê. Ev e her çi tu pêwîst bûbûn têçûyê çareseriya te me wek dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî bû tê dabîn kir. Xwedî razî bît ez memnûna em Rebbil Alemîn hewe dîn û dinya na çihketin. Xwedê Teala ber destê hewe zêde ket. Ez memnûna hewe me. Tu bûya qeleq bûyî wextê te vekirî. Belê. Selametiya bide inşallah. Memnûn. Tişta Dê bû zarokê xwe inşallah dê emir dirêj bî. Tişta razî bît. Ez zanim nike de tu bûan hem deykî hem babî. Bila ez vê kartonê jî bidem te. Hekîm saet çend spêdê derdikevîtin? Xwedî hekîm piştî nîvroya çî. Piştî nîvroya çî. Saet sêyekê heta yazdekê şevê yazde û nîvekê. Nav bazarê de sîkê Belê. derdiketin. Deyk dema ku zarokê xwe dibînîtin an eyalê xwe hemî cara çêdibî tezrahan dê diketin misteqbelî de kurê wî yan kiça wî ya xwe mezin bîtin. Yanî armanceka heye hey hez diketin kurê wî wextê mezin bî bibîte mamosta, bibîte parêzer, bibîte endazyar, nûjdar, bazirgan her kesek. Hekîm ewa te li pêş çavê xwe danê tu hez dikey meznahiya wî çi bîtin? Xwedê hema çi ba medresa xwe ka hîvî umîdî tu çi ne? Hez ket xwendina xwe bixîne? Ekîd ere wala hez diket. Bes ba elesef feqîriya welê girê neçite medresê bes vîna tune çite medresê. Vîna zîrek e? Elhamdulillah baş e. Û hekîm jî zîrek bû? Xwedê baş bû e gelek mamosta hecê dikir barke çend cara bû vînaya çûme medresê pisyara hekîm ya ji me girî. Çavet rondik ve min bersiva wana da. Hanî got buç hekîm wê te medresê min got. Em hez kin birê. Şiyan do nîne. Bes elhamdülillah. Tu hez kê berdewamî bide te xwendina xwe? Heke xwedî hez ketin, herê welat hez kem çite me resa xwe xwe saetek jê neçit. Belê bada xwe. Û tu harî wat kê di xwendina we de? Xwedî ez nûke Min ez nexwendevanim. Belê. Hema tu palpiştiya we bikey manewî jî bîtin. Ekîd gelek. Gelek. Elhamdülillah. Vînî gelek baş e. Xwezîka hekîm jî çi ba. Ew ê kartonê veke û. Xerciya du salê dibihê jî û ya noke jî ya xwendina hekîmî de zivrî teve ber xwendina xwe zîtirîn wext jî. Zîtirîn dem vêtin hekîm zivrî teve ser xwendina xwe û her çiyê pêwîst bû em dê xizmeta wî kîn. Giring xwendina wî ye. Ekîd. Li şîna ku êvariya biçîtin kar biketin piştî dewama xwe bila zivrî te malê li gel hewe bîtin û çavê wî li xwendina wî bîtin. Bar keve di sirjeke hekîm nisax pişta diye çime şûlî misara. Bo ma cilkê digerim naketê. Berê wala bes bicîk e. Xwe li ber sarmayê nagir. Reb el-Alemîn ber destê we zêde kir. Şila Xwedê dîv dilê hewe bide te we. Min hez nekir ez te wisa bibînim, ez piştrast im jî rindikê dixweşiyê ne. Bêguman. Madem ku rindî çi te medresê ve bûm keyf xweştirîn û xweştirîn roje jî bû min. Ez bînim kurê min careke dî biçite medresê. Hemî hêviya te bû? Ekîd. Erê wala. Ez hez dikim kurê min biçite medresê. Her tiştekî wî pêwîst bû înşela di xwendina wî de. Di zivrîna wî bû bo qutabxanê em xizmeta wî kîn. Bîtin kes me neşêtin valahiya wexerkirina bavê wî çêkirî keş me neşêtin tijî ketin lê em wek dezgehê Xêrxwazê Barzanî ya di şiyanê me de bîtin em dişên hindek ji wa erkê yê rehmetî li şîna wî cêbecê bikîn. Berî pasa me birawestî tu em bihîne xarê û bernameyê xwe bi dimahî bînîn. Eger ji te pirsyar bikim çi armanceka dî yan çi hêviyeka dî di jiyanê de te heye? Xwedê hema ez nisaxiya xwe min çareser kiriba. Yanî min Ji bilî ve avêt me behs kirî. Belê Xwedê tiştê herê serekî yekem xanî jî heba. Hema be. Tu bi hêvî rojekê te xanî xwe. Ekîd. Ekîd. Bije ku Xwedê hebî tin dê. Ekîd. Ekîd. Sedeq. Bariya hey. Dêla înşallah Xwedê ewî dergehê li te veketin û zîtirîn dem bibiye Xwedan xanî xwe jî. İnşallah, inşallah Allahu amîn ser hemî bisilmana. Me bibûre jî ku nuke me neşiyay em wî xelatî bideyne te. Ne, we nebêje ewe meztirîn xelat e bo min. Ji tir spas bo hewe û Rebbil Alemîn ber destê hewe û her kesekî zêde kir û ji tir spas bo hewe. Wacibê me ye, me çi minet tê danîne û Hemî şanazî ve em yanî meşiya bît înşallah wacibê ser milê xwe em eda bikin. Xwedê hewe parêzîtin. Xwedê Teala bi heşt û îmana bi rizqê we û hemî bi sermana biket înşallah. Gelek spas. Mam zêdetir ji wextê te nagirîn. Tu gelek xêr hatî. Memnûn. Xwedê ji te razî bî. Ser çavat min gelek spas. Bijî. Ew wisa hazir diketin ku diyarî û surprizê me bi wê dumayîk hatin lê ew nizanîtin ku surpriza mezin ku kilîlê xanî ne me ya bi wê helgirtî. Em dê vê boksê Didanîne ber dergehê xaniyê wê yê kevin anku kilîlê di xaniyê wê yê nî didanîne ber dergehê xaniyê kevin bizanîn ka karvedana wê dê çi bîte. Selam aleykum. Başî? Halê te bi selametî? Dê kartonê veke bi xêra xwe. Pîroz bîtin. Ew xaniyê te bi hemî tiştê di nav malê ve. Pîroz e. Bibore ku me gotî xilas bû. Wisa tu çi bêjim bi hewe? Ji dil spas bi hewe. Ez bawer nakim. Ev jî xaniyeke bi hemî tişt nav malê ve me wek dezgehê xêrxwaziyê Barzanî û tey dabîn kirî. Ji dil spas bi hewe. Ez bawer nakim. Dê çi înşallah dê çiye nav xaniyê xwe de û jiyanek hanî înşallah û gel eyalê xwe dê jiyanek hanî û malek hanî înşallah pêk ve. Memnûn spas bi hewe. Şa razî bikim. Te xêra mezin kir. Nizanim ji keyfa re dê çi bêjim hewe. Ji dil spas bi hewe ez ê bêjim. Şa razî bît inşallah. Ehmed bey bavê te ve. Îca here xwe hazir ke hema da piştingî inşallah çiya mala xwe wenî. Gelek memnûn. Dirist e? Pê xweşhal bûm. Tamam e. Rehmet bey bavê te. Ser çawa. Bereket bît inşallah. Sedeqe bît. Ser çawa. Kerem ke here jor dergeyê bigire tu her xêr biçî. Ser çawa. Hezar car pîroz e. Memnûn. Tişta razî bî. Ez bawer nakim. Ev e bû me ye ev xaniye. Bo hewe ye û îşallah hezar car re pîrozî hewe bîte. Tişta razî bî. Rehmet dey bo bît hewe. Ji te spas bo hewe. Ev rondikê xweşiyê li def me gelek in.